Kesê cilik ser çavê dewleta Tirk navêtiye û kes bi aliyê dewleta Tirk de neçûye. Tiştê ku pirsgirêkê dewleta Tirk barê wê ye û ew dixwazê baz bidê ji bersivê wa pirsgirêka ji wa pirs û pirsyarê ku çêdibin li hundirînê dewleta Tirk ya faşist. Ew dixwazê sedemna ji dervî hundirînê xwe bibînê ji xwe re ji bo yî bikaribê baz bidê ji erkê xwe di bara pirs û pirsyariya de. Xala 51ê maf didê me ne got didê dewleta Tirk ya faşist, mafê berevaniyê, mafê berxwedanê, mafê parastinê ji me re ne ji wê re ji ber ku evna di xal hene li gor pîvanê zagonê navdewletî divê neteweyek bûyî ji te re erê bike, dema divê te agahiyê bigihîne neteweyek bûyî li gor ku ew dibêje ew vî tiştî bi cîh nake. Ew bi rengekî hovane ji cem xwe dike yê me me neşê di bin masê de kê jê re gotiye kê jê negotiye yê me li gor pîvanê zagonê navdewletî bi rengekî eşkere heke tiştek heye mane sînorê xwe bilind kiriye ne kêmî 5 mitra.